Nivîskara Kurd Nazdar Mehmûd Baqî duyemîn romana xwe derxist. Navê romana wê jî Rojava bin av dibe. Li ku derê derxistiye? Li Qahîre çap kiriye. Nazdar Baqî xelka Kobanê ye lê niha li Almanya dimîne. Di romana xwe de behsa çi dike? Binêrin. Behsa hejmarek serpêhatiyan dike ku li navçeyên cuda li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê çêbûne, behsa rewşa xelkê dike, behsa rewşa siyasî ya wê herêmê dike. Ev jî dîmenên ku wê ji me re şandine tê de diyar dibe ku yek ji wan romanên wê ye ku li Misir li Qahîre hatiye çapkirin. Ji Almanya ji bajarê Flensburg Nazdar Mehmûd Baqî nivîskara Kurd, romannivîsa Kurd. Mîvana min e Nazdar tu bi xêr hatî, sersala te pîroz be. Sax be, sax be mamostayê te jî pîroz be. Sax bî. Nazdar gotin tu ji Tilxezalê yî ne? Erê. Ji gundê Tilxezalê. Gundê Tilxezalê Ji gundê gelek kesên zana û têgihîştî jê derketine, tu jî yek ji wan î. Ka ji min re bêje tu di vê romana xwe de roj ava bin av dibe behsa çi dikî? Di destpêkirinê de li min bibirin kurdiyeta min gelek ne zelal e. Weke xwe bêje tiştek nabe. Di ramana xwe de di ramana xwe de min dixwest ez ez bidim xuyakirin, bidim berçav Li hemû cîhanê çi êşek çi êşek çi zilm û zorê kurdê kurdê me li Rojava li Rojava di hemû dema de. Yanî ev behsa tu dibêjî Rojava bin av dibe, tu behsa kesên ku di avê de xeniqîne dikî, koçber bûne, tu behsa şerê ku li Rojavayê Kurdistanê hatiye kirin dikî, tu behsa çi dikî? Rojava Rojava bin av dibe yanî Rojava bin av dibe di di hemû ala di hemû aliya de yanî. Aha. Di aliyê civakî de, di aliyê cografî de, dibîstanê de welatê me parçe dibe, axê me bindest dibe. Merovê me, gêncê me giş bin av dibin. Ne ino bes bin av dibe, bin av dibe. Te ji min fîm kir çawa? Erê, ne tenê av e yanî. Weke ku bi kobankê xwe biaxif. Mesel tu li Tilxezalê tu li Kobanê çawa te deng dikir, te çawa şor dikir, çito te şor dikir bi wî rengî bi min re bêje. Tiştek nabe yanî. Tamam. Baş e. Qehremanên romana te kî ne? Betal. Betal erê ez te fêm ez te fehm dikim. Betal jê pir hene ê min in yanî yek ji wan heye heta ana ti xeber jê tune ye pismamê min e. Meselen dotmamê min lawê wê biçûk vana ê ew jî berê li ser Rûdawê dîsa we behsa wan kir yanî. Ewana yanî wefat kirin mirin. Hene hene ez wan bes nas dikim meselen û hene jî berim tergo merovê min in yanî ê min e pêş in. Aha yanî rastî ne te ji xeyala xwe neaniye ev neanîne Na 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 rastî ne ne ji xeyala min in na. Aha. Giş rastî ne ma min sûreta sûreta wan giş xistiye Min de dît yanî. li ser ser qapaxê li ser berga. Hinek ji wan hinek ji wan wenda ne heta ana ti xeber ji wan tune ne. Çawa wenda bûne? Çito wenda bûne? Di avê de dihatin ew jî û çûn û heta ana behsa wan jî yanî hûn ser wan jî ştexilîn berê li Rûdaw. Yanî Hîna heta ana tiştek nexuya ye. Xeniqîne, xwestine werin Ewropa koç bi koçberî di avê de di avê de wenda bûne. Te çîroka wan te çîroka wan kire roman. Romana te yekem li ser çi bû? Li ser korona bû. Aha. Erê. Te her du jî li Almanya nivîsandin? Yanî ji xwe te ev li Almanya nivîsandî. A yekem jî te li Almanya nivîsand? A yekê ez li Vienna bûm, Nemsa. Ez ana li li Almanya me. Flensburgê. Êm ê di erê. Ye ê di dua jî heye ana ê Rojava bin av dibe ê sisiya ye ê min e sisiya ye. Ha ev sêyem romana te ye. Erê. Te nêzîkî Danîmarkayê, Flensburg, piranî Kurdên me diçin wan deran ji bo ku xwe nêzîkî Danîmarka bikin. Ez hineka li Danîmarka nas dikim ji bo ji bo kirîn û firotinê diçin alî we yanî alî Flensburg. Erê, wilo ye. Nazar Xan min xwest vê bizanibim. Meselen te got Kurdiya min, kurmanciya min ne pir baş e. Ji ber wê yekê te bi erebî nivîsand, te nikaribû bi kurdî binivîsînî? Erê ji bo ber wilo te dî cem me kurdî tune bû em bi me bi erebî me dinî yanî bi erebî xwendina me her tişt bi erebî bû ne bi kurdî bû yanî ji bo wilo ez bi kurdî yanî ez dinir yanî giş li min zehmet dibe te ji min fîhm kir. Ji bo wilo ez bi erebî leno ez gelekî biçûk bûm heta yanî min dixwendina ku min dikir me bi erebî diketiband bi erebî meselen dixwend roman. Gelek jî yanî ew a min gelekî li ser romana yê te ji min fîhm kir ji bo wilo ino ez ez romana diketibînim. Ji kengî ve te romanan dinivîsînî? Gelek zû de bes ne ji yanî ne ji zû de pir yanî min yanî min şand Misrê û û Misir tebenî kir emalê min yanî romanê min. Aha çapê Misrê baş in ez bala xwe didim vê dawî de gelek nivîskar diçin berhemên xwe Pirtûkên xwe li Misirê li Qahîra çap dikin. Gelek baş e. Nizanim ez ê çawa ez ê bêjim ina unsurî li wir tune ye. Kurd û ew tune ye. Ji bo wilo li we dekê gelekî yanî baştir e ji her derê. Mirov van romanê vê romana te romanên te yên berê li ku derê peyda dike? Ew jî li Misirê bû. Bi rêya online xelk dikare bibîne? Online erê dikare bibîne. Gelekî spas kêfxweş bûm. Kurdiya te gelekî baş bû yanî xwe wisa yanî tu sê caran bi vî rengî derkevî hevpeyvîna bibî mîvana min romana çaran tê bi kurdî binivîsînî. Meraq neke. İnşallah. İnşallah. Bes min dixwast tişkî dînê bêjim ino ne bi tenê pena ne bi tenê penaberê me ê xwe li sînora diqelibînin ew bin av dibin yanî. Ê me ê me ku li welat dibînin ew jî bi ew jî yanî Bi rengek din ê bin av dibin ji ber ku nika te ji min fêm kir çawa? Gelekî spas min baş fêm kir. Nazdar Mehmûd Baqî romannivîsa Kurd ji Almanya mîvana min bû. Mala te ava. Mala we jî ava we temaşe kir. Careke din sersala we pîroz be. Bi xatirê we.